تماشاوان و شوپینەرن هێژا داکۆم بێتر لەسەر جڤینە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریە باژارێ قامشلە و داخوێنیا کوهاتی دەرخستن ڕاوەستن نامە مێڤەنداریە مامۆستا فەسڵا یوسف ئەندامە دەستەیە سەرۆکاتی ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریە کردیا مامۆستا فەسڵا و بخێر هاتی بۆ تەناوی باز نیوز دەستپێکێدا ئەگەر ون بێتر ژێ تەماشاوانên رێ باز نیوزرە بەحسا جڤینە ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە قامشلۆ بکەن کارێ هاتیکردن ji bo darxistina kongrê çaran. Belê dem baş ji we û hemû guhdarê Radya Rêbaz News re. Serçava mamosa. Spas. Me di nozdê wek we di raporta xwe jî got û daxuyaniya ku ji Encumena Niştimanî Kurdî jî derket me di nozdê heyvê de me civata xwe li darxist li bajarê Qamişlo bi amedebûna hemû pêkhatiyê Encumena Niştimanî Kurdî û ku tev dizanin jî encûman hem ji partiyê siyasî hem ji kesayetê serbixwe hem ji rêxistinê jinê ê ciwanan pêk tê bê amediya hemû van pêkhatiya me civata xwe li darxist û mijara me herî giring jî ew bû em çawa karibin kongrekî serkeftî birêk û pêk di qonaxeke nêzik de em ava bikin. Berî civata xwe jî me baş kar kirbû ji bo amedebûna kongir me di reşpelek hazir kirbûn yek jê a derbarê rewşa rêxistinî û destgehê encûmanê û çawa her kesayetek cê xwe di nav Encumena Niştimanî Kurdî dibimîne çi kesayetê serbixwe bin, çi jin bin, çi xort bin, çi partiyê siyasî bin di hemû destgehê encûmanê de dagog kongrê me bi rastî em hewldar didin kongrekî serkeftî be û birêk û pêk be û li gor qonaxa ev qonaxa hestiyarî a miletê me têr derbas dibî. Her wiha me nerînek me siyasî jî me amade kirbû li gor dawîtirin pêşhatiyê goldeverê çêdibe û gefê li ser herêmê me Kurdî û rewşa ku dijwarî îro miletê me Kurd re têr derbas dibe. Wekî anî ziman ji xwe destpêkê jî me rûniştinek me li Kurdistanê hebû em partiyê siyasî encûmanê em li gel hev rûniştin û me baş jî guftûgû kir rewşa Encumena me Niştimanî Kurdî dwarê rêxistinî de û çawa me got em karibin kêmaya paş bixînin û em encûmena xwe bêhtir aktîv û xwedî rol bikin di qonaxa bêdin. Me civatnî pir me li ser vê mijarê van mijara me kir û em giyan baş wek dibêje nerînê hevbeş li ser hemû asta jî. Ew nerînana jî me kirin wek reşpelikekê me anî civata xwe encûmanê. Her wiha di wê çûna me Kurdistanê jî me bi rastî daxwazek pir ji aliyê partiyê me siyasî hemav hebû em karibin rûniştinkê gel cenabê serok bikin ji ber wekû tev de jê zanin dema wê korona yanî me demek dirêj çêbibû bi rastî rûniştinê me gel cenabê serok çê nebibûn me dî pêwîstiyek heyî em di vê qonaxê de cenabê serok bibînin em hinkî li nerînê wî guhdar bikin û li şirovekirina wî siyasî derbarê herêmê me Kurdî û rewşa miletê me Kurd bi tevayî. Ew rûniştin jî pêk hat û bi rastî wek her dem jî cenabê serok wek dibêje piştgiriya xwe ji doza miletê me Kurd re û ji Encumena me Niştimanî Kurdî û ji proja me netewî Kurdî re da û her tekez kir ku paşa roj wê ji miletê Kurd re be û wê ji proja wî netewî Kurdî re be. Me baş nerînê wî siyasî guhdar kirin û a dijî gelek daxwaz û kêşeyê xelkê me Kurd ê got kampa dî îro li Kurdistana Başûr dijîn me li wê dekê jî me nama kira destî cenabê serok kir hinek kêşeyê wan hebûn pirsgirêkê wan hebûn û tekez kir ku heger ev pirsgirêkana wek dibêje di salahiyatê Kurdistanê de be ji xwe bêguman em ê gişa çareser bikin di nêzîktirîn dem de. Ji bo serkeftina kongrê çaran yê werê di nerîna we de çiş partiyên siyasî her wiha hemî aliyên beşdar di nav pêkhateyên eneka sêdetê xwestin.
یعنی ji bo aktivkirina encûmenê بەێش بۆ ئاکتیڤکردنا ئەنجومانێ ڕاستیژی بەری هەر تشتی یعنی تێخواستن بۆ هەر کەسایەتێک ئەم دەبێژن ژناوێ وێ ئەم بێن ئەنجومانە نیشتیمانی کوردی یعنی هەر کەس جێخۆ تێت ببینێت چه پارتیە سیاسی بن چه کەسایەتێ سەربەخۆ بێ جێخۆ و ڕۆڵا خۆ هەندڕێ بێ ئەنجومانت ببین ئەم حەوجەداری نەرینە هەر پارتیکێن و هەر کەسایەتەکینێ داگەمکار بن دەستگەهێ ئەنجومانە خۆی نیشتیمانی کوردی بێتر خۆدی ڕۆڵ و باندۆر و ئەکتیڤ بکەن ئەم گەلێکی بفرەهی ئەم لەسەر ڕۆلا کەسایەتێ سەربخۆ ئەم سەکنین و چاوە ئەو ژی بمەڕێ شریک بن جێ بریارە سیاسی دەبن هەموو دەستگەهەی ئەنجومانێ دەبن ئەم سوودێژش هەبوو ناوان تندڕێ دەستگەهەی ئەنجومانێ دبکن هەروەها ئەم لەسەر ڕۆلا ژنێژی و سەر هەموو ڕێخستنێ ژنێژی ئەم سەکنین مەدی ینی بڕاستی ژن دبێ قۆناغێدە وەکەم زانن ئیرۆ ڕێجەیە ژناژ ئامێرات هەندڕێ وەلات دەبێتتر بووی نەتیجا وەک دبێژی ئەڤ ڕەوشا گۆگەم تێرە دەرباس بوون و جوانێمە تەفدی وەک بێژی بەرێ خۆدانە سینۆرا ئیرۆ بێتر ئێل وەلاتمانە نسبا بێتر ژنێژی ئەم دخوازن گەڕۆلا ژنێژیت هەموو دەستگەها دخورد بێ و بەهوەریژی پێ هەیە ڕۆلا ژنێ و بە مافێ ژنێ و کارە بێ باندۆرێ لەسەر ئەنجومانی بگشتیژی بکە مەلسەر بێژی مەلسەر ڕۆلا گەنجاب خۆشی ئەم باش سەکنین جوانێ مەی کوردی ئەوژی وەک دبێژیت ئەو هەموو دەستگاها هەبن هەموو جێگۆ بریار هەبی خۆتێ ببینن ئەم ڕاستیژی ئەم کارە بن ئەنجومانە خوا وەک دبێژیت ڕۆژێ بێدە ئەم خودی ڕۆل بێتر بکەژیت دەربارەی پارتیە سیاسی شخوا پارتی وەک دبێژن ستونا سەرەکەنت هەندڕێ ئەنجومانە نیشتیمانی کوردی دە ئەوژی بێگومان ینی ئەم ji destpêkê dijî wexta got encuman di 2011 cîhat avakirin me li ser nêrînê tewafukî heta îro rothundirê encumanê de yani partî çi bicûk bin çi mezin bin yek wek dibêjî rolê hundirê encumanê de bi rengekî tewafukî em biryara distînin û herkes jî cê xwe dibîne û herkes jî ji mafê xwe dibîne çi destgehê de karibe wek dibêjê aktiv be û xwedî rol û bandor be. Mamosta Fasla daxuyaniya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûrî de win ser kiryar û bin pêkirinên PYD Rojavaya Kurdistanê rawestiyana و بتوندی شرمزار کردن پشتی داخویانی واجی لباجار دربیسی روجاوای کردستانی ملیسن پیده اتومبیل فرهاد تمی اندام دسته جیبجیکار یا شپیلا پیشروج کردستان سوریا شوطاندیا یعنی پشتی داخویانی واجی کریارو بن پیکرنه ملیسن پیده بردوام بون واجی علی امریکی خواستیا yani sinûrekî ji van bin pêkirina dînî wê çawa Amerîkî karin rola xwe rabin ji bo danîna sinûrekî ji van kiryar û bin pêkirinên milîsên PYD re. Belê ji xwe cê mixabiniyeyê yanî ku îro dema got herêmê me Kurdî û milletê me dibin gefê Tirkiye de ne û mixabin rewşa Efrîn û Serêkaniyê jî li ber çavê me ye lê PYD berdewamî divê siyaseta xwe çewdî a got bi rastî jî gelek yani wek dibêjê tehdiyê digînin milletê me Kurd û em bînin bi rastî jî ev siyaset û ev kiryarana jî xizmetê bêtir ji dijminê doza gelê Kurdikî di dema got dihat xwestin got PYD wan geş û hewaya çêkî bi rastî jî yekrêziya mala Kurdî bifikirî gel yek helwestiyê bifikirî em çawa karibin hinberî vangefa milletê me Kurd wek tevgera siyasî em rawestînin em hinek aramî di deverê xwe çêkin em wek dibêje hedekî ji vê penaberiya got çê dibê em bînin em vangefa paş dibixînin berova jî vêna PYD berdewamê siyaseta xwedî a got rastî em dibînin xizmetê ji van aliyê got bi rastî dixwazin ku îsa'î bigînin milletê me û bigînin qediya me û herêmê me Kurdî vala bikin ji vê xelkê wek te anî ziman dobû jî ev seyara hevalê me ê partiya şepêla pêşeroja Kurdistanî wek dibêje Ferhat Temê seyara wî hat şewitandin cê şermezariyê ev karê em dibêjin
ترسونەکانە ئەفکارێک بێتر ئەم دبینن خزمەتێژ ملەتێمە و دۆزا مەرناکە هەر و هەر بەردەوامە دەما گۆ ملەتێ مەدت ئاستەنگی و زروفنی پڕ زەحمەت دەرباز دەبێت چ دوارێ ئابووری دەبێت چ جوواکی بێت چ سیاسی بێت چ بنکەفادەی هەرەمێمەی کوردی بڕاستی ئەم وەختا بانگ دەکەن لە دەولەتێ خودی هێز و باندۆر و لەسەر سەرێ وان دەولەتاژی دەولەتە ئەمریکای ئاگ ئیرۆ خۆ دبینێ بێتر هەڤالبەند ji قەسە دێر و خۆ dibîne helîf ji qese dêr û pêşgeriya wê dikî û dam û alîkariya wê dikî û ev îro ev binpêkirina li devera wê çê dibî ez dibêjim yanî tê xwestin û Amerîka xwedî helwest baya wek dibêje karî bû em behwerin ge Amerîka xwestibaya jî ez behwerim wê karîbê wek dibêje van binpêkirina rawestîne û ême dema got me danov xwendin jî dikir û me giyan me wek dibêjî ew wesîqa tefahumat di nav me de yek jêberî her tiştî ev binpêkirin ki bên rawestandin û Amerîka wê çaxê jî xweda ber bi berpirsiyariyet li ser sekinî û got divê ev mafekî rewayê encûman daxwaziya wê got berî her tiştî ev binpêkirinan derheqê wê û alîgirê wê bên rawestandin lê mixabin heta niha li ser praktîkê yanî tiştek pêk nehatî tenê li ser pelkayê û lewra jî em dibînin pêdê jî bi vê defsîstbûna Amerîkana jî berdewamê binpêkirinê xwe de û di van kiryarê çewt de wek me got di derheqê xelkê me û miletê me û encûmana me neştimanî Kurdî ê got dikî ez behwerim ge yanî Amerîkan ceddî ban di van mesela de Amerîka bêtir bercewendiyê xwe pêk tînin li deverê heta niha yanî dixwazî rengekî hinek ji em bêjin çi ji tewazunê dikî eleqa xwe di nav Qesedê de û di nav Tirkiye de him Tirkiye razî bikî ji bo bercewendiyê wê û dewletek xwedî hêz û bandor di NATO de yê a dijî hewceyî Qesedê ku mesela şerê tîrorê dixwaze tewazûnkê têkive mesela hanê de tu guhdanî li êş û azarê milletê me li deverê li ev intîhakatê got berdewamin di derheqê encûmana me de binpêkirinê got pêdê bi rengekî rojane pê re dibê mixabin heta niha yanî ew nesekinandiyê van kiryarê çewt rawestînî Fasla Yusuf endama desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê gelek spas got mêvana Rêbaz News wî em hêviya serkeftinê ji we û Kongrê Çaran yê encûmenê re dixwazin pêvîne ku bêhtir hûn karibin xizmeta gelê Kurd bikin. Gelek spas mamosta Fasla.